60 salan keze digerim nizam ke kudo herim kuro le demre duravere. Dado qurban xelke doylanik min doy wafa goristena. Gotî her zemanê te sultanmendû heye. Gotî ez ê herim cem sultanmendû. Eger navê min bibin. Aîla me em şêx in goya. Em ji mala Şêx Muhemedê Şembekî ne dibên mala Şêx Bal jê re. Ê îca em ji eşîra nînin yanî. Eşîr bi me be tên girêdan ke innehu merîdê me ne nizam çi ne filan. Lê belê îca em piştî ku em şêx in şêx eşîr nînin. Ez navê min Mîsbah e, ji me re dibên Şêx Mîsbah. Bavê min jî şêx bû, kalê min jî şêx bû, solala me tev şêx bûne. Em bi ziyareta me pêşiyê me li Sason in, qezaka Batmanê ye, li Taraş. Em bi zuriyeta Şêx Balê Şembekî ne, Eba Mihemed û Şembekî. Em Kurd in tabî. Sala 1971 Xwedê min li Farqînê daye Silîva Farqînê. Di navê Silîva hene Farqîn û Silîva. Farqîn bi zimanê îbranî yanî bajarê şehîda. Silîva jî dîsa bi zimanê îbranî yanî daristan yanî orman. Min mekteb xwendiye pênc sala li Farqînê. Piştî mektebê ez çûme feqîtiyê di medresa îlmê erebî. Min vî îlmê erebî li Farqînê xwendiye û li gundê Bismil xwendiye, li Cizîra Bota xwendiye, li Norşîna Mala Hezret xwendiye. Sala 1951 ez û hevalkê xwe Mela Ebdulkerîm em ez dibêm qê Selîm Ezîzoglî birazî Doktor Yusuf Ezîzoglî eskî Sağlık Bakanê endamê Xweybûn Cemiyetî bû wê çaxê Celadet Alî Bedirxan jî serokê Xweybûn Cemiyetî bû. Qezetekî derdixist li Sûriyê ew li Şamê dima navê qezeta wî Hawar bû. Me şand em çûn Qamişlo, me hinikî yazî maziya ber me nizanbû ji xwe çi tê de ye. Wê çaxê Celadet Alî Bedirxan li heyatê bû. Eynî salê biharê ket bîreka ziwa ku navî datîn bîra qederê wefat kir di eynî salê de 51 de. 37 roja heşt roja em li Qamişlo man li ba Cegerxwîn min li wir jî xwend çend roja em zivirîn hatin Farqînê. Sala 1961 ez bûm endamê Partî Demokratî Kurdistan berpirsyarê Farqînê bi ziman Partî Demokratî Kurdistan. Wê çaxê Faîq Bucaq serokê Demokrat Partî PDKê bû. Ew hat kuştin tabî li Siwêregê. Piştî min me mala xwe îca ev olay molayê Farqînê çêbûn, hadîse çêbûn. Nizam me Farqînê me îşxal kir carkê me hikûmet qonax îşxal kir dizî mizî çêdibû li Farqînê. Me ji polîsa re got me got dizî çê be got van dizîyanekê tev hakim û sawcî û qeymeqam bindest dikin pere ji xelqê dixwin ew diziyê dikin. Em diza diqefêlin serê sibê wan ber didin. Me re bû hikûmet qonaxê îşxal kir. Nehda ro destê me de îşxala me de ma. Wê çaxê Yedincî Qolordî Komutanî Suat Axtulga bû li Diyarbekir. Îşşerî Bakanî û çik bû walî û malî û Suat hatin Farqînê. Me got van qeymeqam û hakim û sawcî û nam çika ji vir bibin herin em ê îşxalê dev jê berdin. Me dev jî îşxalê berda wan jî wan bir. Di sala 1957 de ez çûm eskeriyê. Hêm dî dîploma nêzê nesendibû. Ez çûm eskeriyê tesadüfen ji terefê Xwedê de min dan Îsparta, üçüncü eğitim tugay. Îsparta em çûn min ewil roja ewil min û hevalê xwe me çû Hezretî Ustad Mela Seîdê Kurdî ziyaret kir. Em teslîm bûn on birincî bölügê ez bûm bölük îmamî îça. Îçtîma kirin gokî elbê ilmê erebê xwendiye min xwendibû. Min kirin belûkî mamî. Hevalê min diçûn eğitimê. Ez her roj diçûm ba Hezretî Ustad. Ana tu bikevî înternetê Şêx Mîsbahê Silîbî tê min û Hezretî Ustad bibînî ku min pê re xeber daye. Cara yekem ku min dî qîza min wê çaxê li ser rê bû diçû Emirdagê. Metbaa Rîsaleyê Nûr li Emirdagê bû. Li ser rê bû, roja înê bû. Heta me pirsî ji Îspartaliya got burda bî meşhûr xoca war cuma namazina gelmiyor. Me zanibû ku ew e. Paşê me fehm kir û Hezretî Ustad li meja xwe xutbê li Emirdagê dike. Îca Îspartaliya digot cuma namazina gelmiyor. Halbukî li meja xwe xutbê li Emirdagê dikir çunkî matbaa Rîsaleyê Nûr li Emirdagê bû. Roja ewil li ser rê me wî dî. Diçû îdî diçû Emirdagê. Tesaduf. Piştî ku em bûn ew Bölük Îmamî îdî ez her roj diçûm balê. Min jê re ş'ira dixwend, min beyta dixwend. Kurd bû. Wellahî bi av û axa Kurdistanê wextê min behsa Kurdistanê dibû Hezretî Ustad stêrkî wî dihat û diricifî. Wextê ez esker bûm jî ji 49 re ez jî hatim girtin. Şerafedîn Elçî jî hate girtin. Şerafedîn Elçî di meh û nîv di hepsê de ma wî berdan. Na meh û nîv. Ez jî 37 rojan mam me berdan. Ez yazijî bûm. Torpîla min çêkir min berdan. Me kurdîtiyê kir. Ji xwe deheb apê min îdam bûne di hereketê Şêx Seîd de. Apekê min Şêx Mihemed li vira li Diyarbekir îdam bûye. Apekê min Seydeyê Mala Ebdulayê Taraşî jî bi ne li Xarpêtê îdam kirine. Aîla me ji berê heta ne di nava dawa Kurd û Kurdistanê de ne. Em ji wê aîlê tên. Îja min jî belkî 50 cara min girtine kirine îşkence û bin çava. Min çare nedî min mala xwe revand ez çûm Mersînê. Mudetkê dirêj min Mersînê man. Eva 18 19 sal e mala me hatiye Diyarbekir. Bavê min ji xwe deh birayê wî îdam kirine hereketê Şex Seîd de wextê bavê min 24 saet behsa birayê xwe dikir digiriya. Apekê min û bavê min jî direvin diçin Sûrî esasen de. Di 25 de xwe xelas dikin. Di sala 1934 de efweka biçûçik dertên diçin mala ba Haco mala Sûrî. Ji wir tên îca 37 de Xwedê min dide. Bavê min daîma behsa wî awayî dikir qîza min. Di mala me de zêdetirî dava kurdîtiyê tiştekî nedihat kirin. Bavê min tevî ku şêx bû jî min pir cara diye bavê min xweda zane bê çakêt, min pir cara diye bê palto, min pir cara diye bê qonderê ji çarşiyê dihat malê, rastî feqîra dihat paltoyê xwe li wan dikir, saqoyê xwe li wan dikir û ji qîza xwe re bêjim çakêtê xwe li wan dikir. Hereketê bi zarokê min tev navê wan bi kurmancî ne. Mela Misa Barzanî sala 1945 de wextê hereketê Kurda di wextê ku Qadî Muhammed şoreşa Îranê Kurdistanê dest pê kir Mela Misa Barzanî tevî pêşmergeyê xwe sax çû alî Qadî Muhammed di 36 46 47 de Hereketê Mahabadê Pelişî Mustafa Barzanî got neçe got wê te bixenqînin. Neyse Mustafa Barzanî ruhê min fedayî wî be. Tevî 700 heb pêşmergê xwe di wê sala 47 de bi şer bi şer kir û şer kir û bi Tirka re û bi Îraniya re û bi xwe çûn derbasî Rûsyayê bûn. Di sala 1958 de wextê Ebdulkerîm Qasim înqilaba Kir ku Emîr Faysal û Nûrî Seîd Paşa kuştin, Kurda jî alî wî kiribû bi şertê ku efwa Mela Mistefa derê. Mela Mistefa di 58 de Sovyetê zivirî hat, di şêstî de 61 de Şoreşa Eylûlê dest pê kir. Temam jî li ser Kurd û Kurdistanê şi'rê min. Ez zilamkî merivkî netewî me. Ez di weka çawa dibên ez misilman im, ne şafiî me, ne henîfî me, ne malikî me, ne henbelî me. Ez jî tenê Kurd im. Sloganê min di done Kurd û Kurdistan, di dînê min de jî sloganê min di done Îyyake na'budu ve îyyake nestaîn. Dînê min de sloganê min di done, başka tiştekî nas nakim. Ne terîqet û ne mezheba tiştekî nas nakim. Di sloganê min hene di dînê min de Îyyake na'budu ve îyyake nestaîn. Ya Rebî ez ji te re îbadet dikim û umîda min û hebûna min û umîda min tu yî. Tek kelîme li başka nas nakim. Mesela hebkî ku. Behsa Mustafa Barzanî dike ez aşiqê Mustafa Barzanî me. Çunkî bi dîtina min proja ku pê Kurdistan çêbibe ew proje di binê şaşika Mustafa Barzanî de bû. Di dervayê wê projeyê de Kurdistan çênabe. Ew proje çi ye? Gerek tu xwe bi dinyayê bidî qebûlkirin, dinya destega xwe bide te. Destek jî bi kurdî ye ji xwe destek. Desteka dinyayê nesînî di navbera çar dewleta de Îran û Iraq û Sûriye û Tirkiyê de em di orta wan de ne. Ew bi xwe bi xwe neyartiya hev dikin wextê mesela me dikeve rojevê dibin yek perçe yanî daweta çivîkê tewe li ser garisê me ye. Ji bo tinebûna me çi îcab bike bi hev re îtîfaq dikin. Îca îca ew proje ku di binê şaşika Mustafa Barzanî de bû di derva wê projeyê de Kurdistan çênabe dîtina min ev ya. Ew proje ana di binê şaşika kurê wî Mesûd Barzanî de ye. Bi wî awayî Kurdistan çênebe çênabe. Çi ye? Gere tu welatparêz bî. Gere tu welatparêz bî. Gere tu yekîtiya Kurda bixwazî. Gere tu xwe bi dinyayê bidî qebûlkirin. Îca şi'reka şi'reka min nîne a Seyîde Mela Emadîn heye yanî ev şi'r. Ruh û canên bi qurban bin ji bo te xakê Kurdistan. Ji bîra min tu naçî ez heta wer bim di goristan. Kula bax û bihiştên te ji dil naçin heta bimirim. Çiya û deşt û zozanê te şîn kir hêsirê çavan. Mirin yek car e, lakîn hero carî ez dimirim. Li ser singa te yê nazik dibînim leşkerê dujmin. Di nava birc û eywanê te tev hakim û mîr in, bi ala xwe dixemilînin sera û hem di bîristan. Gelek lawên te yê hêja bi carek wan dixenqandin, hemî zarok û pîr û jin didane ber gulê topan. Di vê esra ku serbestî, yeqîn her kes ku pêşa bû, belê para me lêdan e, berê pala me lêdan e mudamî cers û hem zîndan. Belê dayika me yê hêja, li te mizgîn gelek şa bî, eva lawek te hê rabû bi navê Mistefa Barzan. Silava Cumhurî lêxin, were hefa me Barzanî, bixwîne dawî tara xwe bi hev re em bidin çepkan, bibêjin her bijî ey pêşewayê miletê Kurdî, bibêjin her bijî ey xoşewîstî xakê Kurdistan. Îca ev alaya rengîn bi qurban pir ciwan û paqijî, xweyn rijandin pir kurê te wa li her alî rijî. Qembera zerra atomî, zerreke yek nabî ji dil. Kes bi lavlav û bi dîlek vî berî nabe serî. Aferîn aferîn Qadî Mihemed aferîn. De îca ev ez ji qîza xwe re bêjim, qenaet bikin ji Xwedê û Pêxember. Em belkî 20 heb hev re binçav dibûn li temamê hevalê min dixistin li min nedixistin. Ev ya çi ye nizanim. Li min nedixistin. Min tu car îşkence nexwariye. Yani Rab ez ora îftîra li xwe bikim tiştê wisa. Nakî wellahî min îşkence nexwariye. Ama me dikin qulkê wisa ku ji îşkencê 20 hezar xerabtir bû. Em ra nedizan. Em nava pîsî de bûn efê dersin. Ew wisa bû. Feqet îşkence û lêxistin tune bû. Li min nexistine. Û pir jî min negirtine. En pirê pir ez careke 82 roj hundir de mame. Zêde nemame. 25 roj, 82 roj, 30 roj, 40 roj, 15 roj ew wisa. Hema pir cara min digirtin. Mesela ez û kulfetê xwe rûniştî bûn. Kulfetê min digot sar wer bikeve navê cihê xwe min digot wele wexta polês li derî xin. Hê gotina min li devê min de polêsa li derî dixist. Qalx digot min digot hazir im sizî bekliyorum. Ew wisa min dicerisandin yanî ha min dicerisandin. Qewmê Kurd bin destê dijmin xew bi çavê min nakevî. Qewmê Kurd bin destê dijmin xew bi çavê min nakevî. Wa bi kîmya wan disojin xew bi çavê min nakevî. Zîrevî ra tanqê dijmin ew li şehrê Kurdistan zar û zêj tev pelçiqandin xew bi çavê min nakevî. Werbin li tirbê şehîda ev hemî pêşmerge ne. Betl û gernasê me Kurda xew bi çavê min nakevî. Dewra atom û fezaya xelk gihîşt hîv û merîx. Miletê Kurd jar û bindest xew bi çavê min nakevî. Mal û zêr û zîv û ewlad qet teselî nade min. Ta nebînim dewleta Kurd xew bi çavê min nakevî. Bijî Kurd û Kurdistan. Yaşa salon keze digerme nizam ke kudo herim kuro le demre durovare Sadu kurba xelke doylani kvindo wafak.